Şagirtê me ku îsal tê qebûlkirin 15 kes Li Kobanê, Komela Tîrêc ya Astengdaran û bi alîkariya Rêxistina Kobanê ya Alîkarî û Geşkirinê, navendeke fêrkirinê ji astengdarên kor ango bê çav re vedike ta ku tê de fêrî xwendinê bibin û kêmasiya xwe di civakê de ji bîr bikin. Me va navenda çêkirî sebê va kesê me kor kanibin bixwînin û kanin binivîsînin. Sebê ku tişt kêmasiyê wana ji kesê me saxlem tune bin. Van armancê me ku em çi kesî kor heye em gî bi xwendin bidin ku kanibin jî îhtîmada xwe li ser xwe xwe bikin. Niha 15 kes em mekê perwerde bibine li ser sîstema dinyayê a perwerdebûna a koran mînhacê xwe yê dinyayê de. Li gorî Rêveberiya Tîrêc ku zêdetirî 5000 astengdar li Kobanê heye, ji wan 270 kes astengdarên kor in. Her wiha Tîrêc alîkariyê ji wan re pêşkêş dike li gor derfetên di bin destên wan de. Zaten ededê koran li Kobanê 270 dige 290 bes tenê ê hana me îsal qebûl kirî 15 kes tenê ne. Îl vê derê ji dewam bikin mamosteyê wana mamoste tenê niha amade ne hazir in. Piştre jî edewatê hana ku em kê li ser wana ho bikine û wana xwendin bine hîn hemû negihîştine me ye. Ji ber hûn zanin pir astengî di qêpê de çêdibin dewletê Tirkiyê qebûl nake wa muedatana û alatana derbasî Kobanê bibin. Di vê navendê de di mamoste xwe amade dikin ta ku fêrkirina astengdaran bi rê ve bibin, bi şêwe û zaravên taybet. Yek ji mamostan dibêje ku wê fêrkirina astengdaran şeş heyvan berdewam bike li vê navendê. Kê zimanê Kurdî bidin bi û komputer em kê bidine û yanî xwendina me jî îtîmada xwe ser Braille yanî jê re dibên Braille pelgê qalin din em nuqtan ser dikin. Taban her herfek mesen şeş nuqte şeş nuqtin her herfek mesen jê kêm dibe zêde dibe wanî dibe. Em kê bi vê tarîqê ho bikine yanî. Walla ez hatime ku ez xwe bikime komputer bikime xwendinê bikime yazê tiştê wanî. Walla enî moralê min bilind e enî ez kanibim. Erê walla me dibin û tînin û enî ez enî ez spasiya wan dikim. Komela Tîrêc ya Astengdaran di sala 2013 de li Kobanê hat damezrandin. Tîrêc yek ji saziyên civaka sivîl karê xwe berdewam dike di warê pêşkêşkirina alîkarî û hewcedariyên astengdaran. Baran Misko NRT, Kobanê.